Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Azad, Belê? bavê te ya? Belê. Em karin lê binêrin? Belê, tu dixwazî ez ê Belê, ez dixwazim. nîşe te bikim. Binêre? Ev kî ye? Ew bavê min e. Bavê te. Belê. Bavê te çend salî ye? Bavê min 6 salî ye. Çi karî dike? Bavê min mamosta ye. Ev jî ciya te ye? Ev jî diya min e. Ciya te çend salî ye? Diya min jî 55 salî ye. Çi karî dike? Diya min? Diya min jî mamosta ye. Ew jî mamoste ye. Belê. Kan binêre? Berên. Ew Ev kî ye? ev. Ev bapîrê min e. Bapîrê te ye. Belê, yanî kalikê min. Bapîrê te çend salî ye? Bapîrê min 85 salî ye. 85. Erê. Ev jî Ew Pîra te ye? jî dapîra min e. Yan pîrika min e. Belê. Ew çend salî ye? Ew jî 80 salî ye. Dedît? Gelekî wêne kevin e. Rast e kevin lê didî çindê xurtin. Belê xurtin. Li ser xwe ne. Zanî bapîrê min pêşmergeyekî kevin bû. Pêşmerge bû. Xuya ye. Binêre. Li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre. Ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min. Bî çindê xurt e. Pir ciwan e. Dedît? Ev kî ye? Ev xort? Ew. Ew xort birayê min e. Birayê te. Navê wî çi ye? Navê wî Robîn e. Robîn. Belê. Robîn çend salî ye? Robîn 20 salî ye. 20 salî ye. Belê. Ev jî xwişka te ye? Ew jî xwîşka min Şîlan e. Şîlan çend salî ye? Şîlan 17 salî ye. Birayê te 20 salî ye? Xwîşka min jî 17 salî ye. Belê. Tu çend salî? Ez 35 salî me. Û sê xwişk û biran e? Em sê xwişk û biran e. Baş e. Ev kî ye? Ew kî ye? Ew. Ew cîranê me ye. û ev li balê bawer e? Ew jî cîranê me ye. Belê. Bawer nas kir. Bawer te dît? Belê. Ev küçük ye? Kûçikê me ye. Çend salî ye? Çend salî ye? Tu nizanî? 5 salî ye. Em bêjin 5 salî ye. Çi karî dike? Keçi kûçik çi karî dike? Em karî. Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse bibêje xusiyetî wî bizane, navê wî bizane, çi karî dike, çi dike ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye? Lê ji bo kesan em çawa dibêjin? Ew kî ye? Yani ev kî ye? Ne wiha? Ne wisa bawer? War be. Em dibêjin ev kî ye? Kî ye? Ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike. Mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide naskirin. Azad tu ê çawa bibêjî? Tu birayê xwe bi bawer dide naskirin. Bawer. Ev birayê min e. Tu dibînî Başe. Kevxaş. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin. Ev birayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kevxaş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e an jî gava xuşka mirov be mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e.
باشه لگاوا که مروف ده او باوین خود دی ناز کرن مروف چاوا دبیجه باور ev dev bavên min in. Ev dew bavê min in. وان یک بی یک بدی ناز کرن چاوا دبه یک بی یک بده ناز کرن Diya min e, ev jî bavê min e. Ew diya te ye. Belê, Ew jî bavê te ye. min e. Belê. تفهم کر Çawa ez ê bêjim ew xwişka min ne? Tu ê bêjî ew ne xwişka min e. Ha. Ev ne xwişka min e. تفهم کر Ha, tamam tamam. چاوا که مروف ناوی خود دبیجه هر وها گوا که مروف بخوازه نینیای ببیجه مروف نیه لیزه ددکه ev خوشکا منه ev نه خوشکا منه Ev xwişka te ye, ev ne xwişka te ye. تفهم کر He, min fehm kir. Azad. بله. بابو متى يا؟ بله ام كان اللي بنرو؟ بله تو دخوازی از بله از خوازم. نیشته بکم بنیره ابكي يا؟ او باوی منه بابيتا. بله. بابيتا كم سالية؟ باوی من 6 سالیه اها چی کاری دیگه؟ باوی من مامۆستایە اوه ابجي جاتا؟ ئەڤژی دیا منە اها دياتا كم سالية؟ دیامژی 55 سالیە اوه چی کاری دیگه؟ دیا من دیابژی مامۆستایە او شو ما مستيا؟ بله اوه بکەم بنێرە برێن ئەو ابكي يا؟ ئەv ئەv باپیرێ منە بابيتا يا. بله یعنی کالیکێ من بابيتا كم سالية؟ باپیرێ من 85 سالیە شتي وبنج. ئەرێ ابجي ئەوژی داپیرا منە یان پیرەکە منە بله او كم سالية؟ ئەوژی 80 سالیە دەدیت قال لك وينك كفنا. ڕاستە کەڤنە لێ دنی چندێ خورتن بله بله خورتن. لەسەر خۆنە زانەی باپیرێ من پێشمەرگەیەکی کەڤن بوو پێشمەرگە بوو خویایە. بنێرە الڤێدێژی وێنەیەکی وی هەیە بنێرە تەماشایکە بنێرە ئەوژی الڤێدرێ 35 سالیە باپیرێ من بینی چندێ خورتە پڕ جوانە. دەدیت ئەف کیە؟ ئەفۆرت؟ ئەو خورت برایە منە ئۆ برایتە ناوی چییە؟ ناوێوی ڕۆبینە ڕۆبین. بەلێ ڕۆبین چەند ساڵیە؟ ڕۆبین 20 سالیە 20 ساڵیە؟ بەلێ ئەبژی خوشکەتەیە؟ ئەوژی خوشکا من شیلانە شیلان چەند ساڵیە؟ شیلان 17 سالیە برایتە 20 ساڵیە؟ خوشکامەژی 17 سالیە بەلێ تو چەند ساڵی؟ ئەز 35 سالیمە اون سێ خوشک و برانە؟ ئەم سێ خوشک و برانە باشە. ئۆ ئەف کیە؟ ئەو کیە؟ ئەو جیرانێ مەیە و ئەڤل بالێ باوەرە؟ ئەوژی جیرانێ مەیە بەلێ باوەر ناز کرد. باوەرتە دیت بەلێ بەلێ. ئۆ ئەف کوچکیە؟ کوچکێ مەیە ئۆ چەند ساڵیە؟ چەند سالیە؟ تو نزانێ؟ 5 سالیە ئەم بێژن 5 سالیە چی کاری دیکە؟ کوچک چی کاری دیکە؟ ئەمە کاری. به کرمانجی گاوا که مروف بخوازه لیکی بپرسه ببیجه خصوصیتی وی بزانه ناوی وی بزانه چی کاری دکه چی دکه جبو تشتان ام دبیجن ev چیه لی جبو کسان ام چاوا دبیجن Ew kiye? Yani ev kiye? نه وها Ne olsa baver? Var be. ام دبیجن ev کیه کیه؟ جبو زلامان مروف ناوی دبیجه و مروف ایه لزیده دکه مثلا ام ببیجن آزاد برای خواه بتدیده ناز کرن آزاد توی چا ببیجی؟ تو برای برای خواه منه. به باور دیده ناز کرن Baver. Ev birayê min e. تو دی بینی؟ باشه. کیف خواش. برا و من جبو که به هفدو بین گریدان ام ایه لزیده دکن
ev brayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lêzê de dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kelejandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin, mirov ayê lêzê de dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e. Baş e. Lê gava ku mirov dê û bavên xwe didî naskirin, mirov çawa dibêje? Bawer ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. Wan yek bi yek bidî naskirin, çawa dibe? Ev. Yek bi yek bide naskirin? Diya min e. Ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê. Ev jî bavê te ye. min e. Belê. Te fam kir? Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xuşka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. Te fam kir? Ha, tamam. Çawa ku mirov navê xwe dibêje, her wiha gava ku mirov bixwaze neyîniyayê bibêje, mirov neyê lêzê de dike. Ev xuşka min e, ev ne xuşka min e. Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. Te fam kir? He, min fam kir. O rojbaş. Çi kuşke? Kuşke kiye? Tuşku derkati. Aa. Vaçelu vay, webap. O. Cigaramı Tuşku derkati. كرة دبلا خشمة بكدو هردي هذا هردي Çabuk kuru çabuk. كرة بيلم راح Hersme ترنن kafe lo, hersme kafe. Kabinlerim, nasıl binerim? Muçidimden nasıl binerim? تخازي بزاني Kale kuşkan kır, kale babi kuşkan kır. نازدكي اه Nasıl Ab kuçki. كوچكي مي Ha, navi kuşkevici faşist bu. باور Na, ne faşist bu. كرة دبلا Bu kaç faşist Hara hara kuşkevi? baba hara. باور هر Çe. هر Hey, yaz maraklı ulan be. Hara lo. Bauer. Mane ku dî hebûna me ye. Mani ne ya?